Ne tenê yekemîn car e ku Helwên li vir li bajarê Kobanî tê pîrozkirin. Di heman demê de jî yekemîn car e ku bi rengekî din tê birêvebirin. Li vir veşartina wan ne bi fêgorên tirsnek û hovaniyê da ku xelkê pê bitirsînin. Ew xwe bi xwîn, êş û azaran ji wêneyên rasteqîn vedişêrin. Komkujiyên li her çarparçeyê Kurdistanê li dijî Kurdan hatine kirin, di tabloyeke tije xemgîn û windahî de pêşkêş dikin, da ku nameyekê ji bo cîhanê li ser rewşa Kurdan rêkin. Ev çalakiya ji bo ew ê em bêjin tiştê berê ku li bajaran hate pêkanîn îro jî va endamê komînê Sînemê a dixwastin no bînine ber çav çavê milet. Wekî komkujiya Helepçe, komkujiya Serê Kaniyê, komkujiya Qamişlo, komkujiya Kobanê, komkujiya Efrînê hemû bajarê me Kurdan bi taybet gişkî di sirê de bûn. Helwên li Ewropayê çêdibe. Me jî dixwast em li Rojava em bi awayekî dîn çêbikin. Êşê xwe em derxin. Çi li Şengalê çêbê, çi li Kobanê. Me lewhê xwe çêkirin ê Kobanê û ê Şengalê me bi vî awayî derxist. Em vî awayî em dixwazin êşekê xwe nêribana milet kin. Em çawa diêşin, çawa çi êşek ser me tê me bi vî awayî me derxist. Ev çalakiya ku ji hêla 15 ciwan û zarokên Kobanî yên Komîn Film Rojava û Navenda Baqî Xudo a Çand û Huner hate lidarxistin, du demijmêran di qada Şehîd Arîn Mîrkan berdewam kir. Ku her ciwanek û zarokek nûnertiya bajarekî Kurdistanî yên ku di dîroka nû de êşek dîtine, kirin. Ji xwe em bêjin enwana proja me jî ku Halloween bi kurdî rengekî din e ye. Yanî ji xwe bi rastî rengekî din e ji ber ku em hewcedarî me bi bi tiştên tenekurî tune ku em xwe tenekur bikin ji hîn kesê kes nedin bitirsînîn. Ji ber ku birînên rastî û çîrokên rastî û komkujiyên rastî û girantir jî bi serê me de hatine ku em karibin yanî vê cejnê jî pîroz bikin. Ji xwe merûm yanî ez nikarim bêjim em pîroz bikin ji ber ku em yanî em îstînkar dikin vê rojê de. Ji xwe me gelek me her çar parçeyê Kurdistanê jî bîr anîn di vê rojê de. Çi Şengal bê, çi Amed bê, çi di Rojava de her sê yanî her sê kantonên wê bin Cizîr, Efrîn, Kobanê û ji her bajarekî me kesayetek biriya mekapa sînema me çêkir û di riya wî kesî re jî hat famkirin ku birînên wî bajarî çi ne. Cejna Halloween ku welatiyên Ewropî û Emrîkî di 31 Oktober ji her salê bi şahî û xweveşartina birû û cilên tirsek pîroz dikin, li gor zanyariyên ku li ser hatine belavkirin girêdana xwe bi ola xiristiyanî heye û ew di çanda deverên Rojhilata Navîn de tune ye û tu carî li herêmên Kurdî jî nehatiye pîrozkirin. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanê.